Mehmet Göktaş, doğru haber. Divê demil dest Kabe ji destê van bê qîmetan bê xelas kirin. Li Kabeya ku herî zêde bi lez duatê qebûl kirin carek be jî ji bo bide hezaran şehîd û birîndarên Xezeyê duayek bi cemaetî û komî nehat kirin. Hecî û kesên diçin umreyê destê xwe bi komî û bi cemaetî ji Rebbê Kabeyê re ve nekirin. Ev ceberûta ku mirovan qehr û perîşan dike tam li Medîneyê hat tedbîq kirin. Eger kesek tenê ji bo Hemasê dua bike û bi qasî ku dengê biçe der û dora wî an jî nefir li dewleta Siyonîst a terorîst û Amerîkayê bike yekser tê bêdengkirin, tê desteserkirin û dibin nezaretxane û davêjin hepsê. Min di bernameya ku ez salekê beşdar bûm de her tim min behsa vê faciayê kir. Ger hûn baş bifikirin ev yek felaketek tirsnak e. Herî dîndar û minêwerên vê ummetê ji bo hecê, ji bo umreyê diçin mekan û ciyê herî pîroz û muqeddes. Dua û îbadetên li vê dirê tên kirin li gor ciyên din bi hezaran caran bi feziletin. Belê, ev firsend dikeve destê hecî û umrevanan. Li îmamên Kabeyê, îmamên Mescida Nebewî ya li Medîneyê bi 100,000 Müslümanên ku hatin cem hevdû ji bo Geze, Qudüs û ji bo Lübnanê carek be jî duayek nakin. Ma ev yek tê qebûl kirin, helbet nayê qebûl kirin. Îroj ji bo Kabeyê felaket û musîbetek bêtir heye ew jî rejîma Suûd e, bîlxase welîehdê Qeşmer û Tolas. Jin û pîrekên Amerîkayê yên herî tazî, bêexlaq û ji rê derketine tîne li Suûdî didin reqisandin. Qîma xwe bi vê yekê jî naynin li ser maketa Kabeyê vê rezalet û kepazîteyê dikin û pêşkêşî rayedar û xelkê Suûd dikin. Heta ku ev Qeşmer û Tolazan li ser rejîma Suûd hebin, Xwedê neke gelek tiş li serê Kabeyê, Mescida Heram û Mescida Nebewî wê bêqewmandin. Ez ditirsim ku wê gelek tiş were serê muqeddesatên me. Divê em ji bîr nekin ku zîndanên rejîma Suûd a niha bi Müslümanên bi şuur hatine tijekirin û dagirtin. Kesên ku şuura cîhadê pê re ne nikarin têkevin vî welatî. Kesên ku tê dikevin vî welatî careka din nikarin ji Suûd derkevin. Lewra wê bê navêtin heps û zîndanan. Yani tiştê ku em dibêjin ev e ku çawa ku Geze li benda xelaskirin û rizgarkirinê ye, Mescida Aqsa û Mescida Nebewî jî li benda xelaskirin û rizgarkirinê ye. Divê bi ferdî be jî dengê me digêje ku derê em biqîrin û dengê xwe bigîjînin her derê. Divê ev rejîma Suûda xebîs bê seknandin, hedê wî jê re bê nîşandan. Welat û dewletên îslamî jî xwedî li Kabeya ku dibin îşgalê de ye derkevin.